Em hemî bi hevala badxwînin rêzgirin ji bo giyanê şehîdan. Şehîd rêberê tekoşîna me ne sax Min got eva du sal û 10 roj e vê derê berxwedan tête kirin. Heke em nike geheştîne astekê xêra fikra rêbertiye berxwedana wî ya li Îmraliyê kirî û berxwedana gerîla şehîda ye. Rastî em bêjîn heke vî sûrecî de ew wisa dijmin ser me de tê tijî me têxîte çembera ew jî çi ye ji fikra rêbertiyê tirsin û ji berxwedana vî gelî tirsin. Ji ber wê rê her cara çît hêcetekê li me derê dixin li vê wargehê dixwazin çembera li me bigirin rêka li me tayin bikin. Bes xêra berxwedana vî gelî û fikra rêbertiyê û şehîda rastiya bêjim çi kes neşêtin meş doza me paş da zivirînît. Her roja çî jî rastî berxwedana me bilind dibît, tekoşîna me mezin dibît. Heke evro dijmin çî ber pê rêbertiyê û gelê Kurd, gelê aştîxwaz rastî evro keş xêr e berxwedana Îmraliyê ye, berxwedana gerîla ew ê Koşk û çepera da eva çar sal e pênc sal e li ber xwe day bi hemî şêweyê dijmin seda çoy neşe teslîm bibin û teslîm jî nabin û çi care em wekî miletê Kurd wekî fikra Rêbertî çi care em teslîm nabîn. Vê şêweyê em bêjîn bila çi kes wê xewn û xiyala bo xwe nebînî ji nikewê ve gelê Kurd ê teslîmî çi kesa bît û me serê xwe heta nike li ber çi hêza natewandiye em ji nikewê ve jî natewînîn. Her roja çi jî em ê berxwedana xwe mezin bikin heta azadiya rêbertiya xwe, heta azadiya gelê Kurd, azadiya gelê bindest em ê tekoşîn bikin û em ê ser doza şehîda û rêbertiyê her bimeşîn. Vê şewayê em bêjîn berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e bijî Serok Apo.